سلااو ڕێزێ من ji êzîdiyê Iraqê û Başûrê Kurdistanê ra şiyayê Şingalê heta Welat Şêx û her deverek û êzîdiyê me lê bin. Birano wekû tev dezanin 2014 ew fermana Gopserê Şingalê de hat, fermanê gelkî zor û zehmet û giran bû. Piştî wê fermanê heqa me gelek dersê ji xwe re bikirtina û gelek tiştê got ne bi rê û rismê me ve me ji nav xwe biavêtina. Lê mixabin carna em dibêjin û em nabêjin bi taybetî êzîdiyê me yê Iraqê tac ala re's wek xwe dikin û ne yekîtiya êzîdiya de û ne tifaqa êzîdiya de تجارة gelkî ji wan nagerin û naçin birayê min û biya tifaqa êzîdatiyê nakin li gora serê xwe diçin. Her werê werin jî ê bêheger êzîdî li dinyayê hebe êzîdiya Iraqê ya û êzîdî ji êzîdiya Iraqê paqiştir û çêtir dinyayê de nina û em pesn û wesf û medhê xwe bidin. Ezîzê min, qurbana çavê we wexta ku yek wesfê xwe bidê û pesnê xwe bidê û yek bê ez ê herî qencim divê gavê herî qenc ji bona miletê xwe biavêjin. Yekîtîkê ji vî miletê re ava bikin, rê baş bidin ber vî miletî. Vêca daxwaziya min ji êzîdiyê me yî Başûr û êzîdiyê Iraqê ye. Tiştekî nav we de maya em hêvî dikin û ji ixtiyar û mezinê xwe re bêjin û wî tiştî ji nav xwe biavêjin birayê min. Ji ber ku teedet û kultura me ve negirê daye. Yek jê egal. Çefî û egalê heqa mêrkê êzîdî li serê xwe nehêlî. İnsankê êzîdî ku hebekî yek deqê yek saniye bi wê fermanê bifikiriya, heqa berî niha ji zû de piştî fermanê we ew egal bişewtanda we pêl wê egalê bikira we nelet li wê egalê baniya û xwediyê wê egalê. Kurdê misilman din serê xwe nadin serê xwe û ne mişkila min ew serê mibanayê û gelkî ji wan din serê xwe û hêl serê gelka ji wan heye. Lê em ke êzîdî ne bi edeta me ve û ne bi kultura me ve û ne bi heweriya me ve û ne bi çanda me ve egal negirê daye birayê min. û dibin wê zarokê wê egalê de nevî çirçirkê wê egalê de ew ferman hat serê me. Heger tu êzîdî wê egalê bavêj û neletê li wê egalê bîne. Wê egalê bişewtîne. Heger mêrkê êzîdî got bêjî ez êzîdî me û ez li dû rêya tawusî melekim, heqa egalê di serê xwe de nehêlî. Tişkî nehêlî ez ser bi navê egalê bêje wela zê vê egalê bidim çefî û egalê. Maqeyt şêxê misilmanayî birayê me, maqeyt şêxê eşîrê Erebayî, tu çî heta got wê egalê dê serê xwe. Hema hebekî bidxatirê wê fermanê. Bidxatirê edet û teqalîd û kelepûr û çend û kultura bav û kalê xwe got bav û kalê te ticara egal nada serê xwe di rê û rismê bav û kalê êzîdatiyê de tiştek nebû bi navê egal. Neletê li wê egalê bînin însanê dengê mikê neletê li wê egalê neyne ne êzîdîkî safî ye, ne êzîdîkî paqij e, ne êzîdîkî di rêya êzîdatiyê de ye. Vêce ji ixtiyar û mezinê xwe re bêjin û ji girgirek û birgirekê xwe re bêjin birayê min, ev ê got xwekin Şêx el Eşair û ma Şêx el Eşair ber neletê li wê egalê bînin û wê egalê bişewtînin. Mêrkê êzîdî çê nabe egal li serê wî hebe. Silav û rêz ji bona we û zêvîkim dengê me bikê we û em ne bi egalê re ne û em ne wî êzîdî re ne ew êzîdiyê got egalê bide serê xwe, egalek Erebiya Sehrawî birayê min. Dem baş.